شاندەیە دەم پارتiyê jî duh di çarçoveya gerên xwe de serdana Kongra Star tev de mêzanîngeha Rojava û Kongreya Îslama Demokratîk kir û îro careke din vegeriya Bakurê Kurdistanê. Şande ji hevserokê giştiyê DBP Keskîn Bayîndir, parlamenterên Dem Partiyê Serhad Eren, Salîhe Aydeniz, Gulcan Kaçmaz û Mehmet Kamaç pêk tê. Şande di serdanên xwe de banga aştî û civaka demokratîk ya rêbera Po li gel tevger û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê gotûbêj dike. Her wiha li nêrîn rexne û pêşniyarên aliyan jî guhdar dike û li gel xwe tomar dike. Îro jî şandeyê serdana navenda Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê kir û bi wî awayî da wî li gerên xwe anîn û careke din vegeriya Bakurê Kurdistanê. Şandeya Dem Partiyê roja 24 vê mehê di deriyê Sêmalka re derbasî Rojavayê Kurdistanê bû û tevlî konferansa Kurdî jî bibû.